Novî min Lütfiye Hesen e. Ev xwe jinik ji Efrînê me. Û bû şeş sal in ket heft sal em ji malê xwe derketine. Me tiştek bi xwe re ronekir. Xîrê ev kilîtê di min yanê deriyê mol ê mol in. Heft kilîto me zikretê mol in me bi xwe re rokiriye bû şeş sal ket heft sal in. Ev xwe ji navçeyê Şiyê me. Bi xwe di gundo her niştibîm. Me bi gundo ciyan dikir. Malê min jî di gundo bî. Û me çar zarok jî honîn. Me di gundo mezin kirin yanê. Bes ciyanê me di gundo pir xweş bî. Em rind bîn, em bi kêf bîn meselen. Her korik dibî em bi hev ro derdiketin. Doxê zeytûno me nizanî çû mehe derin, meselen çû zeytûn xelas dibin. Hingî yanê em bi kêf diçûn zeytûnê dixwe em dihotin. Lewx ê xelkê bono û ê me bono em bi kêf bîn, me bi hev ro jî hori dikir. Em diçûn meselen ê hevolî me bimono me ê hevolî xwe jî ve ro hori dikir. Ge wextê çilû bo nefs şîbî çilûyê razo bo, wextê tiri bo nefs şîbî. Yanî her korik me bi hev ro dikir, her korik me bi hev ro derbos dikir, me êş bi hev ro derbos dikir. Meselen ê ê miriyo, ê daweto, ê şowiyo, ê nexweşo dîsa em dest yek bîn me bi hev ro derbos dikir. Me digot em yek in. Em meselen em cîron, em mol, xok, birok em gî yek in. Me zarokê xwe jî di nav de mezin kirin, me nizanî me çitonî mezin kirin. Xêr e me zehmetî jî didî yanê tinebîn jî hebî û gî hebî bes em pê nedihesîn. Me digot em li malê xwe ne, ser oxê xwe ne, em di hewşê xwe de ne, em ser ciwarî xwe ne. Em pê nehesîn. Em ê xwe ji mentîqê Efrînê ne û em Efrînî ne û em Kurd in, Kurdê cededî ne, Kurd in em. Em Kurdê heqî ne û em em li oxaga em li ser Ji hena hirfê pîroztir bû. Ava ke me vedixwar ji avê Kewserê meqbûltir bû me vedixwar. Efrînê me herî pîroz e. Wexta em zanî deke malê me jî li Efrînê bî. Me tiştê xwe şînê xwe hişt, malê xwe û derê xwe hişt. Em lê xistin hatin. Noka malê me jî çeteyê tê de ne. Cemaetê Tirkê tê de ne û va kilîtê me yê va moxînê xwe lê xistin em hatin. Ha kilîtê ava ne. Weke gotî tişt bilê xwe bin. Bes em derketin îşmê şerefê xwe nomîsê xwe. Em derketin îşmê şeref nomîsê xwe tişt bilê Tirko bê. Jê re nomîne. Û em hûrê Şaban heta doyî em em ber xwe bidin. Navê min Reşîd Mihemed im. Ji navça Raco me. Ji kantona Efrînê me. Leke çiqa navê Efrînê xweş e û ez bi êş dibim ez ji Efrînê me. Îro şeş sal in derbazî sala heftê dibe em ser axa xwe miqedes û pîroz em koçber bûne. Me devê xwe da xerîb û xurbetiyê. Bi kal û pîra, bi keç û xort û zaroka dewleta Tirk û faşî û hevalbendê di wî bi destê zorê em ji ser axa me derxistin em koçber kirin. Ez hunermend Ferhad Elûş im. Em ji Efrînê ne, navçeya Bilbilê. Bêhtir me jiyana xwe bi karê hunerî re derbas dikir. Bi taybetî dema ku rejîma Be'sî hebû ji alî stranên şoreşgerî de me pir astengî dikişandin. Hema ger li şahiyekê me navê Kurdistan baniya ziman jî ya navê azadiyê me baniya ziman li ser me astengî çêdibî, wek girtin çêdibî. Gelek hevalên me hunermend jî ji bo strana hatibûn girtin. Lê hema piştî wê bihara gelan hat, bi taybetî bihara gelê me yê Rojavayê Kurdistanê hat. Rêxistina me hat, zarokên Efrînê, keç û xortên Efrînê wek hêza parastina gel çêkirin wek YPG û YPJ ji alî eskerî ve Efrîn parastin. Rixmî derdorê Efrînê jî gelek êriş dihatin ji alî Cebat Nesra de, ji alî çetan de, ji alî Tirkên alî dewleta Tirk ku destek didan van çeteyan ji her alîkî de êriş bi ser me de dihatin. Lê li gorî wan êrişina, rixmî wan êrişina jî alîkî me yî çandî serbest hat avakirin, alîkî me yî ziman pêşketin çêbû, em tê de yanî me dikarî bigota hêdî em gihîştin mafê xwe. Navê Faîq bi bavê Egîd tê naskirin. Ez. Gundê Qarne navçeyê Bilbilê me. Axê me axekî pîrozê me got lê hema em sibê radibîn gundê xwe bînê xwezayê dihat hema bînê xwezayê jî bînê çiçeka bî. Kar û karê me jî di gunda xweş bî. Em nav milkê xwe bîn. Em ne şerê xelkê bîn. Bi rastî belkî em dewletê Tirkiyê pir digot ji alî Efrînê de hicûm me dikin, hema dewletê Tirkiyê bi xwe ser xwe hicûm dikir û bi xwe miletê xwe dikuşt. Lê hema dikiristê me ji ber ki vê alemekî qenaet bike û vê axê me yê pîroz jî bibe. Navê min Şehnaz e. Rastî ev hir û bî şeş sal in em ji Efrînê derketine. Rastî jiyana me di Efrînê de jiyaneke pir xweş bî. Ber ku rêveberiya xweser xwedî li miletê xwe derdiket. Milet jî di Efrînê de yanê jiyaneke pir xweş derbas dikirin. Dijmin êrişî me kir. Em ji zûrê li mol derketin. Niho çata tê dona. Her yek ji derekê, her ji mentîqokê ket Efrînê, Efrîn dogir kirin. Û heta niho jî dîso jî li her derekî dixînê. Bes hot hot êşik pir mezin û me pir wê êşo jî me pir dî û di heya do jî yanî heta zorûkê di me ji bîr nekirine û ê ji qiçikê di xwe re bi xewn kin û em ê zorûkê di xwe re bi xewn kin wê êşê me derbas kirî û me dîye. Me niz yanî wek ew bike bi me re çêbî gi bi qezîfe dihotin berî vê ewe bi ser me de werê meselen heftokê hebî qezîfe dihotin li dûr me diketin li nav erdo diketin li dûr gund diketin. Me me qiçikê me her to qiçikê me ew dibîn digot tişt nobê me digot tişt nobê me em dîsa di malê xwe de bîn me digot em ji oxê xwe dernakevin. Efrînê me herî pîroz e. Ê Erdogan bi me kirî ê xwe diyanetê xwe bi xwe bi xwe bi dest xwe de îmanê xwe şikandî û pêle îmanê xwe kirî. Came mala kê ye? Mala Quranê ye. Came mala Quranê ye. Quran ji ku tê? Quran ji cem Rebî Jûro tê. Te came hilweşandin. Came bi çi tê naskirinê? Bi Quranê tê naskirinê. Quran came bi minarê tê naskirin. Minare me gîna qe serqut in. Minarê Efrînê gî serqut in. Minar nane. Tu çi til dîn îslamî, tu çi til dewletî, tu çi til dewletê edmayî. Te xêra hanekî kir, te çi kar kir? Ji te ege tu şûnda çûyî, tu pêşda çûyî. Na tu bi şûnda çûyî. Efrîn Efrînê me ye û em ê kijan rê ve herinê û Efrînê em ji bîr nakin. Lê ema bila alem baş zanibe wanê ge dewleta Tirk û faşî destek kirine û piştgirî dane wana muamerekî navnetewî heymenî qumplokî Navdewletî li serê Kontona Efrînê hat meşandin. Got em ê miletê Kurd ji Efrînê derxînin ê pergerne bibe, miletê Kurd ê qir bibe. Lê ema wan nizanî hezkirinek miletê Kurd tevayî bi hevdu re heye. Wan nizanî ev çel sal in em bi fikir felsefa Serok Apo em jiyan dikin. Me di hundirê xwe de çandiye. Damarê me de hatî çandin. Heya ku demekê, heya çend sala me azadî jiyan kir, me dît ku bêhna azadî û jiyankirina azadiyê pir xweş e. Ew stranên, hin stranên ku di dilê me de mabîn, me dixwest wa strana em bi gelê xwe gînin, me dixwest em derdorî xwe fêrî strana, fêrî tembûrê, fêrî helbestan bikin. Yanî hin tiştên ku me dixwestin yan jî xewn û xeyalên ku bavê me tê de jiyan dikirin hinek hêdî hêdî me di wan çend sala de kir lê dewleta Tirk dijminê hov nexwest ku aramî di Efrînê de çêbibe. Demî Em di nav miletê xwe de bûn, demekî Tirkiye kir mane ku wê derê terorîst hene, ez ê hicûm terorîsta kim, va alema jî tevayî alemekî heqa xeşîm bû. Me nizanî wek dewletê Amerîka û Rûsya heqa dewletê mezin bi rast baweriyê bi Tirkiye kirin, lê hema heqîqeta me nas nekirin. Heqata me nas nedikirin, em nas dikiribî jî gor Tirkiye xwe eyar kirin, lê hema Tirkiye dijî mileta ye. Dewletekî dagirker e, dixwaze mileta tineyî bike, dixwaze erda bibe, dixwaze erda dagir bike, lê hema jî bi dest xwe ve were, hev di dîroke dewletê Tirkiye de hev e. Lê dijmin xweşiya dijmin nawit ji ber ku pêlana dijmin her tim qirkirinê gel e. Rastî ev tişta giştî li yanî li ser gelê Kurd giştî dimeşê. Em zanin li Şengalê jî dest pê kir. Li hemû deverên din jî dijmin kêfxweşiya xwe nawit ji ber ku dixwaze her tim êrîşê xwe li ser gelê Kurd wîne. Ji bo wê tiştî jî yanî êrîş li ser me de hat. Yanî rast e yanî milkê di me ji me birin, talan kirin. Şerê xwe bi ser me de hat, bi heftê te beleforê ser me de hat. Rastî yanî astengîk bî. Lê li kêlek wê tiştî jî yanî hêz û moralê gelê me yanî ber xwe dan û di meha jî ber xwe dan. Lê li kêlek wê tiştî jî xwedî sekineke, geleke xwedî xwedî sekin e, îradê xwe heye. Lê di dawiyê de yanî gihîşt astakê hêj gi em ji Efrînê penaber bibin. Em katinî çodiro, bîşa sol kat heft solo. Em di çodiro dona. Dîso jî dovê, dovê her derekê. Dûr çodiro dixînê, li her derekê dixînê. No li Efrînê, li Cindirêsê. Ew qiçko vê rod şehîd Ehmed zembî wî çiye wê tiflî. Qiçko dikujin, jarjê dikin, ça dikin bîro, her tiştekî dikin. Jino diravînin, doro qut dikin, her tiştekî dikin. Vê mileto hev mileto pir dêşê, pir zilmetiyê dikin. Hev ne ne erdê wan e, hev erdê Kurdo ye. Ji berî vê hezaro yanî sal çûne û Kurd tê dane. Yanî gih erdê dixwe hebîn, gih ew dixwe hebîn. Havo berî vê bi şeş salo bî, di 2018 bî. Yanî ne rojik tu ji bîr bikê bî, ne rojik were bîrkirin bî. Yanî heta em dibên, yanî heta em hene, heta em xweş in, em vê rojê ji bîr nakin û em ê hûn in bîrî qiçikî di xwe jî vê rojê min lo ji bîr nekin. 2018 pir êşik pir mezin bî. Bi ser miletî me dihot, bi ser me dihot, bi ser miletî kurd dihot û ne miletî kurd tenê, yanî her miletik di nav me de hebî, her însanik di nav me de hebî. Doxînî rojê toliyê teyare 72 teyare di hofê Efrîn ro derbozî cem me nohiyê gundo jî bûn, yanî Me me digot belkî ço bi ser me dihot. Lenî me tiştî hono qiçkêd me zorûkêd me coro teyore weno werê û qezifkêd di gundo do, di molo do, di hewşo do me nedîbî û ne zorûkêd me dîbîn. Yonê qezîfe bî digot odiyê bes demê teyore hot li îzoê xist gundî Xelîl xist, li hofê me li nov çê xist meselen li her derekê xist em pir îşîn û Yanî her teyare lê dixist qêrinib qiçikê me diket, qêrinib me diket. Yanî digot mama em ê noko bimirin, em ê noko bimirin. Yanî seke me pir êşik pir mezin dî û dîsa jî em derneketin. Me got milo lêxînê. Me 58 rû me di gund de û em me ber xwe da û em derbazî Efrîn jî bîn. Me got ji Efrîn em dernokevin. Erê me gundî xwe hêşt, em ji gundî xwe derketin bes bi êşik pir mezin e derketim. Bi qiçikê xwe ve mesela em derketin. Doxînî me qiçikê xwe kirin hevdi min got yorim were em derkevin. Got mama filan min got were yorim me em derketin ji hewşê xwe em bi derketin. Me qopiyê xwe me kilît kirin me derket bes me nizanî çi ket pê me re were di meselen derbozî hew heta kilîtê qopî me bi me re ne me çe nekirine şeş sal in heva zikrayateke ez ê ji qiçikê qiçikê xwe re rakim. Were gundî me, em li gund bûn. Em bi heft xêlo bûn. Pezê me hebû, zîtûnê me hebûn, milkê me hebûn. Ji akilitê me vanî, ji warê me dukanid me hebûn, mitarda hebûn. Çima em qurbet bûn. Bes tu benî adem bûyî. Na wele Erdogan, qardaşim, yaldaşim, binbaşı, qardaşim, binbaşı, yüzbaşı, baş bakalım, sen de baş bakalım. Sen ne tu? Ha? Sen ne tu? Sen ne tu? Tu çi karî dikî, çi karî dikî ji re kesî camiya mera reîsê dewletekî be, dewletê edma be û mera re be, mera dîn û îmanê bang ke û mera re be camiya xera ke û camiya serê qut ke û serî meriya qut ke û serî qiçka qut ke û serî kala pîra em geh hejiran kirine rêkê Jebel Ehlem û li ser me teyra gum û gum û gum û gum û gum û gum xelk wergî navê kevir û kuçikê çolê jî. Ev tu çi ye? Çi bi serî te hat? Haqa dewlet dinya alem dewlet e. Kesî haqa şer kir, haqa dawe kirin, haqa der kirin. Kesî wergî avête benîadem. Na. Ê ji weta bigirin meriya bibin herdî îskence kin pero. Ê meriya bigirin kanî pero. Ê meriya şerjê kin. Ê bi heft kêla lêxin. Ê di bîra werkin, ê di serînca werkin, ê bibin herin kok bîn belete tine xudanê xwe lê digerin kanî. La Efrîn wekê vê kiltê dest me daye. Efrînê me ye, Efrînê me ye, Efrînê me ye. Heta felek şêne Efrînê me ye. Em ê li Efrînê xwe biftilan ji Efrînê xwe nedûrin. Ax welat! Lê ema dewleta Tirk û faşî û ew bî re bûn alîkar. Ezmanê kantona Efrînê kirin balafir û teyar. Mila hewna baş zanibin. Mila dengî min jî bibîsin. Mila guhdar dengî min bin. Miletê Kurd bi kuştinê xilas nabe. Em hîro li vir re berxwedaniye dikin di bin çadira de bi emrî 75 sala. Avê xwe dikin, benzî mazotê xwe dikin, gazê xwe dikin, dermê xwe dikin manê zaroka. Ey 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 ne beşer. Ti ser kê xwe dikê? Tavê wextê biryar diştînê, berdora îmza dikin, avê ser milet xwe dikê. Tu boye ser xwe dibînê, ser xwe qebûl dikê. Tu çi dikê tu? Bike zirar tune. Lê ema berxwedan ciyan e. Lê ema qasiya pir îşa me, ez derûyê xwe derdorê xwe dirim. Îs kesê emrî 75 sal bi sermê dimre. Ke zuratê xwe çekê mazû tune. Bengzî Xweş tune. Êzing tune. Ez çi bikim? Zarok, dayik zarokek me heye. Yekê şîr zarokî xwe ra çekê av tune. Heva dewleta Tirk û Faşî dewleta navtewî navnetewî dibê em xwedî heq û edalet in. Ka edaleta te? Kanî kanî? Tu vê ser xwe qebîl dikê? Wellahî tu qebîl nakê. Lê ema qasî eyşa me heval nû. Carek din bi lihevkirinên gelek dewletan û bi taybetî serkêşiya dewleta Tirk û çetan de êriş anîn ser Efrînê. Dema ku êriş anîne ser Efrînê hêdî wek hunermend helwestê me, hestên me jî bi gelê me re ye. Gelek ne tenê bi navê min gelek hunermendê me yê Efrînê stranên şoreşgerî ji bo berxwedanê çêkirin, moral dan gelê xwe. Em jî wek di alî huner de wek şervanek, wek şoreşgerek ji bo parastina Efrînê, ji bo berxwedanê Efrînê me tê de jiyan kir. Piştî ku şer hat ser Efrînê jî hêdî hêdî Em jî di nava şer de, di nava gelê xwe de mabûn. Em bi gelê xwe re ne ji ber ku sozê me dayî şehîdan, sozê me daye kesên ku Efrînê diparêzin, me sozê dane wan şehîda, me got em ê bi cih bînin. Heya dawê jî me berxwedanî kir. Lê dema ku me dît êriş bi ser Efrînê de hat, bi rastî roja yekemîn dema ku dewleta Tirk bi 72 balafirên şer êrişî Efrînê kir, Carna me li esîmana dinirî kenê me dihat carna giriyê me dihat. Kenê me dihat ku dewletekî wek dewleta Tirkiyê, hêzekî wek hêza NATO di dinyê de dibî ez hêz me li hemberî Efrînê ewqas teknolojiya pêşketî bi kar anîn. Li gorî wê teknolojiyê pêşketî jî gelê me yê Efrînê bi şervanên xwe, bi zarokên xwe, bi kal û pîr û zarokên xwe Berxwedaniyek bê hempa li hember van balafirên şer kirin li hember dewleta Tirk û hêza NATO'yê û bi alîkariya Rûsa kirin. Me dawî me heya dawiyê li berxwedanî kir. Em ji ser wî esasî demê ke hicûm Efrînê kir me jî berxwe da, dikê dima me berxwe da lê wê berxwedaniyê dinya Dinyayê tev de em nas kirin, me şerê li hember dewletê Tirkiyê û tê naskirin bi dewletkî NATO'yî mezin li êriş me kir bi îtîfaqê dewletê navnetewî. Bi îtîfaqê di wan, gor meslehetê wan lê hemanî gelê Kurd serê xwe dînanê. Û em koçber bîn, em hatin Şehbayê lê di Şehbayê de jî Em bi ci bîn. Em giştî em kom bîn, em li Kampa Berxwedan jî em kom bîn û rêxistin jî Rêveberiya Xweser jî xwedî li gelê xwe derket, milet giştî kom ser hev kir. Bi rastî yanê em zanin yan em giştî zanin lê heya niha siyaseteke dijmin heye. Siyaseta dijmin jî her tim bi qirkirinê û yanê dijî vê gelî derdikeve. Lê hêdî milet xwe nas kir. Milet gîşt astakê yanê xwe xwe da naskirin. Ji ber vê tiştî hêdî ortax çi şer ser me de were û çi astengî ser me de were dijmin bi me nikare. Lenî gelekî xwe nas kir. Demê ku xwe nas bike çi qasa êrîş ser de were ê ber xwe bide. Ser vê tiştî jî yanê em dikarin bibên yanê miletekî xwedî sekn e. Berxwedêr e. Lê dîsa demê em dibên sal sal vedigere yanê dagirkerinê Efrînê yanê êş e. Em pê dîşin û hêviya me jî vegera Efrînê ye û ne bes hêvî soza me ye lê kêlek hêviyê soza me vegera me Efrînê ye û şela me xwedî li welatê xwe jî bi derkevin. Em êvî ne em vegerin molid xwe. Şeş sal in heft sal in em bin çadira de derbas dikin em çi zehmetê dikişînin. Gem êvî ne em vegerin molid xwe. Em dest ji Efrînê bernodin. Em pişt şebabê dixwe ne, pişt hevalê dixwe ne, pişt YPK û YPJ ne. Gî qişkê di me ne. Em ê ber xwe bidin, em biftin li molid xwe. Hirû hirû evo ne ciyê ciyê wano ye. Gi senedê di me hene, gi erdê di me hene, gi ê me ne, ne yê tirko ne, ne yê çeto ne. Hevna wetî dogir bikin. Êşik pir mezin me li şîna xwe jî hişt. Me çi li şîna xwe hişt? Oxê me pir buhoye li cem e, me li şûnê xwe hişt. Welatî me li cem e pir buhoye. Me dîsa me yanê heta ox tagû ox û dayîk û zarok û filan gî wekî hev diye. Dibê çûrik heye dibê tê tê vê zarok jiyan bike bes tu vê kiramet tu nikanî jiyan bikê. Yanê hev jî kirameteke ji me re û oxê me re jî pirî buhoye. Wek dayikekê ye, wek zorûkekî te ye, tu çû qîmetê zonê tê qîmetê wê oxê xwe jî zonibê. Nefs şî ye. Em derketin, em hotin ketin Efrîn, me got yanî emelê me heye em kê jin de biftirin herin molê dixwe, me got em Efrîn nêlin. Em erê em ji gundî xwe derketin bes em ê di Efrîn de ciyan bikin, em ê derbazî. Em demê derbazî Efrîn bîn, yanî hîn bi wehşiyatik ji wê me kintir, Miletî gîk tûp kir kir Efrîn hîn bê wehşiyatik ji wê mestir, ji gundo ji mentîqê mestir êrişî ser Efrînê jî kir. Bînê Efrîn tê me. Bînê Efrîn tê me. Bayê xerbê xweş tê. Ji neqebê îskelê û vêlangê re, di teka çayê kurmênc re, di biranliqê şêrewa re, di ser me de bînê Efrînê tê, ji bînê Qafqasya û Rûsya tê. Bînê ku pir xweş tevê tê, bînê Efrînê tevê tê. Em pê re dibin, em pê kêfxweş dibin. Em Efrînê xwe ji bîr nakin, em Efrînê xwe ji bîr nakin, em Efrînê xwe ji bîr nakin. Xwezayê Şam e. Min stranek li ser Efrîna Şîrîn çêkiriye. Stran. Dîsa ban dikim dibêm Efrîna min dayika min Şirîna min. Efrîna min tu dike qerîn û hawar Rûyê te û geş hezîne Çavê te û reş girîne Efrîna min bigirîne Efrîna min di kela biharê Dima şiba te wezarê çaw çemê te gelina welê te li şîna çiçekê kesk û sûr û zere çaw çemê te bi xwîna şehîdê te xemilîne dayika min xemilîne oy. Efrîna min dayika min Efrîna min tu çavê reş da Mînan pirtena biharê tava tûliya Eştirê xwînî dil ser dora zeytûnê dibarîne Efrîna dibarîne oy. Efrîna min dayika min. Em ji Efrînê demêke em bi derketin. Me xwest ke em xwe biparêzînin demê ke bi wehşiyet, bi neînsaneti hicûm ser gelê Kurd û herêmê Efrînê kir, bi wehşiyet hat ser me. Bi 72 teyara me ra pî welatina xera dikê, welatekî tirk çiqa mezin bê, hema Tirkiye îna nedikir ke çû Efrînê dagir bikê û vî miletî jî qir bikê. Çunkî li eno hedefê xwe gelê Kurd qir bikê. Em jî li ber wê şerî me ber xwe da. Me nîzga dima me ber xwe da me got û em hatin em ji bajarê Efrînê bi derketin ji bo em parastinê xwe li hember dagirkeriyê bikin em hatin ketin Şehba. Di Şehba de me cihê xwe girt û me li vê derê jî hûr em jiyan dikin. Gelê Kurd êge dixwaze xwest li ser hev de bicivê û li hember Tirkiye berxwe bide hûr û gelê me yê Kurdî li Şehbayê em hatin ketin îçi kampa. Li ber ku kamp parastinek mileta ye. Me jî kir ku kamp parastinê mileta ye em li vê derê parastinê xwe dikin li hember dagirkeriyê. Hema demê ku Tirkiye got Efrînê ku îrhab in ku terorîst in wê çaxê demê ku em tî de silametî bî milet nedat kuştin. Milet gibe ji hev de hez dikir. Demê hir û Dewletê Tirkiye û çeteyê wî di Efrînê de hir û em dibînin û alem tevayî dibînê heqîqetê Kurdan nas kir û heqîqetê Tirkiye û çetê wî nas kir. Hir û milet li Efrînê di bin qirkirinê de ye, di bin kuştinê de ye, xwezayî pev de şewitandin û zarokê me yî Kurda her rojekê didin kuştinê. A du mese du pêr li Cindirêsê zarokek bi kêra şer jî kirin. Heva hev demîrê vî însanina demîrê va welatina demîrê însanê digot ez xwedonê mirova me. Wek hiqûqil însan, wek Umemil Mutehîdê demêkê derdikevin û hana jî li Efrînê dibînin û û vî vî deng in. Gerek în va va welatina ne vî deng bin. Va welatina xwe xwedan heq dihesibînin. Va welatina xwe xwedan mirov dihesibînin. Va welatina dibên em însana diparêzînin, em mirova diparêzînin. Her û pîş çavê gîn de gelê Kurd di Efrînê de êgî mayî di bin îdareyê dagirkeriyê de her û roj roj rojane Tê kuştin, zeytûn darê zeytûnê têl kirin, zeytûn tên qutkirin, darê zeytûnê dargî pîroz e, milet ser wê diîşê. Hemanî xwezayî tevayî şewitandin, çayê Efrînê tevayî xera kirin, malê Efrînê tevayî xera dikin. Heva pişê vê welatine navnetewî Dibên em xwedan welat in, xwedan heq in, lê hema tu heq me di wa de me nedît. Doyî şer bûye em di Efrînê de bîn. Me ber xwe da 58 ro. Dovê ciyê ovê, ov ser me qut kir. Dovê cî kerebê, kerebe ser me qut kir. Her zehmetîk me kişand. Di Efrînê de em nikonî derketino. Qiçik didogirîn, birçî diman, em nikon her non hûnin. Em nikin an xudro kî tiştkî xwe wînin. Li mola dixist, li her derekê dixist. Berî şer çê bibe em yanê pir bi kêf bîn. Wextê em di Efrînê de kar, xebat, her tiştik çê dibî, şixil hebî, milet bi kêf bî, milet dişixilî, eman hebî, bi rehetê me xew dikir. Piştî wê şer hot me yanê me xewkirin tune bî. Me tev cilit xwe, kincit xwe hozir li me bîn em rû diniştin. Xew tune bî 58 ro. Xew tune bî. Om tom dovêt qezîfe teyore 72 teyore li hofê me digeriyon. Her wer vê kilîtê min in hevo zikretê Efrîn in. Em dixwazin em dîsa biftilin molid xwe, dewlet, alem çavit xwe vekin. Mo vê miletî çi kiriye? Em dixwazin em biftilin molid xwe yanê. Wek meselen Erdogan. Erdogan bi xwe Cebhet Nesro jî û Daîş jî û Ceyş el Hur jî û hevwe jî bi xwe yek ji wan e. Bi xwe ji wan e di bin destî xwe de perwerde kirin, bi ser miletî de şondin û bi ser zorokê de me de şondin. Hiro nebê me dayîk hiro em wek dayîk me bi êkê ji bîr bikî û ne ji bîr dibê. Me bi zorûkê dixwe sibe de doyikê bimrê zorûkê ji bîr bikin. No. Em heto hene, heto em xweş in, em ê li pîşê zorûkê dixwe bibên. Hev tişto bi me re derboz bî. Û me vê tişto gî dî, vê êşo me gî derboz kir û me dî. Û ti caro em nikon ji bîr bikin û ti caro ji bîr nobê. Bes wekî din çi di vir de heye, hero em şes bî şes sol. Em dibin vê çodirno de rûniştina. Efrîn Efrînê me ye. Ê cî ciyê bov golê me ye. Cid ejdodê me ye. Êstiyê cidî cidî di me tê do ciyon in. Hîn hene. Neçûne. Yanê em ê tê do ciyon bikin. Em ê tê do rûnin û em ê zorûkê di xwe jî tê do ciyon bikin. Hed û em bi hêvî ne. Em nobên me û midê xwe qut kirî. No. Em bi hêvî ne. Kujon rûjo bê. Em kê bi serbilindi derbozê Efrînê xwe bin. Efrîn balê xwe bidê şevî çûnî de şevê bê de me xew nekiriye. Sebeb çi? Sebeb em Yusuf kanalana dikin, qirana dikin, em Yusuf tînin têne berê xwe. Şeqsî Ehmed wekî Yusuf e, belê Ehmed wekî Yusuf e. Çû Ehmed Yusuf di bîrê werkirin, Ehmed jî çûn kuştin û bi kêra lê xistin û jer jê kirin û di bîrê jî werkirin. Em jinid me radikin dibin, bûkid me radikin dibin, qîzid me radikin dibin. Eva dewlet e, te dagir kiriye ê te, te xêr vê hingir serî dewletê dikî, te xêr vê hingir serî mentîqê dikî. Darê darê zeytûnê, ey elane zalim. Çûk li kokê ne, dar li meril kokê ne, me'l li kokê ne, dûbişk li kokê ne, çeqel, re've, şêr, piling li ser in. Tu ve darê zeytûnê, darê di merxê, darê di heywanên, te xêra qut dikî. Sebeb çi ye tu qut dikî? Sebeb çi ye tu qut dikî tu dibî gunekarî haqasa mexlûqat haqasa heywanat xêra tu werî dikî. Em ê xwe ji celemê ne. Kaniyê me hebûn, ovê me hebû, pezê me hebû, rezid me hebûn, kar îşê me hebû. Naka dijmin hatiye ta ji Dêrhafê ne, ta ji Reqê ne, ta ji nizam Idlibê ne ji kunekê hatine ketine cid me. Ci girtine, rûniştine, yê kewsê xwe ecet kirine, bilind kirine bila hez kes nebîne. Bila kes nebîne. Ci di me dane. A kiltê di meyvanê em kijan xwe wextê ke nas nakin kiltê xwe em li qapı xwe qapı negewirî bin em ê qapı xwe vekin. Heke kilît negewirî bin çimkî xaynetî xwe pir e. Xaynetî xwe bi qasî vê dinê ye. Em ji Efrînê demêge em bi derketin me xwest ke em xwe biparêzînin demêge wehş bi wehşiyet bi ne însaneti hücûm ser gelê Kurd û herêmê Efrînê kir bi wehşiyet hat ser me. Bi 72 teyara me ra pî welatina xera dikê welatekî tirk çiqa mezin bê ema Tirkiye îna nedikir ke çû Efrînê dagir bikê û vî miletî jî qir bike. Çunkî li eno hedefê xwe gelê Kurd qir bike ye. Em jî li ber wê şerî me ber xwe da. Me nîzga dima me ber xwe da me got û em hatin em ji bajarê Efrînê bi derketin ji bo em parastinê xwe li hember dagirkeriyê bikin em hatin ketin Şehba. Di Şehba de me cihê xwe girt û me li vê derê jî hûr em jiyan dikin. Gelê Kurd êge dixwaze xwest li ser hev de bicivê û li hember Tirkiye berxwe bide hûr û gelê me yê Kurdî li Şehbayê em hatin ketin îçi kampa. Li ber ku kamp parastinek mileta ye. Me jî kir ku kamp parastinê mileta ye em li vê derê parastinê xwe dikin li hember dagirkeriyê. Hema demê ku Tirkiye got Efrînê ku îrhab in ku terorîst in wê çaxê demê ku em tî de silametî bî milet nedat kuştin. Milet gibe ji hev de hez dikir. Demê hir û Dewletê Tirkiye û çeteyê wî di Efrînê de hiro em dibînin û alem tevayî dibînê, heqîqetê Kurdan nas kir û heqîqetê Tirkiye û çetê wî nas kir. Hiro milet li Efrînê di bin qirkirinê de ye, di bin kuştinê de ye, xwezayî pev de şewitandin û zarokê me yî Kurda her rojekê dide kuştinê. A du mese du pêr li Cindirêsê zarokek bi kêra şer jî kirin. Heva hev demîrê vî însanina demîrê va welatina demîrê însanê digot ez xwedonê mirova me. Wek hiqûqil însan. Wek Umem Muttehîdê demekê derdikevin û hana jî li Efrînê dibînin û û vî vî deng in. Gerek wa va welatina ne vî deng bin. Va welatina xwe xwedan heq dihesibînin. Va welatina xwe xwedan mirov dihesibînin. Va welatina dibên em însana diparêzînin, em mirova diparêzînin. Her û pîş çavê gînda gelê Kurd di Efrînê de êgî mayî di bin îdareyê dagirkeriyê de her û roj roj rojane Tê kuştin, zeytûn darê zeytûnê têl kirin, zeytûn tên qutkirin, darê zeytûnê darekî pîroz e, milet ser wê diîşê. Hemanî xwezayî tevayî şewitandin, çayê Efrînê tevayî xera kirin, malê Efrînê tevayî xera dikin. Heva pişê vê welatine navnetewî Dibên em xwedan welat in, xwedan heq in, lê hema tu heq me di wa de me nedît. Gundê şêrîn du perçe ne, erdê me bi zêtîn û cene. Gundê şêrîn du perçe ne, erdê me bi zêtîn û cene. Bi sûfêkan û sîvilekan. Tu ji qumrî ku serçenem bi sûfêkan û sîvilekan Tu ji qumrî ku serçenem. Alî gundê me bi geliye, rindan tê de bigiriye. Alî gundê me bi geliye, rindan tê de bigiriye. Ji dest beg û xêrine xaza Destê me ji hev du qetiye Ji dest beg û xêrine xaza Destê me ji hev du qetiye Aliyê din bi çiyaye Bi baran berf û baye Aliyê din bi çiyaye Bi baran berf û baye Tu car gewrê ji bîr nakim Li ber dilê min buaye Tu car gewrê ji bîr nakim Li ber dilê min buaye. Dûr gundê me birêke ji min re him bav him dêke. Dûr gundê me birêke ji min re him bav him dêke. Wesî rinda min li gundî Xwedê kê silavên lêke. Kesî rinda min li gundî Xwedê kê silavên lêke. Gundê şêrîn du perçe ne, erdê me bi zêtîn û cene. Gundê şêrîn du perçe ne, erdê me bi zêtîn û cene. Bi sûfêkan û sîvilekan, tu ji qumrî ku serçene. Bi sûfêkan û sîvilekan, tu ji qumrî ku serçene.